Mehmeda Zavay serê Dîlanê. Çavê deka Îvanî serê Dîlanê gelek spas. Bavê Viyanî gelek spas. Nazikim, Nazadikim, Nazadare, Kharvani. Nêva dîlanê, nêva dîlanê berdin, ji kerema xwe dîlana xwe bikin yek. Selav rêzim navê Aydil. Serxatira çavê bû ku zavê pîroz û mibarek ba û ev xêrhatina hemû mêhvana. Serxatira çavê Tamir bavê Rodî ji Zabrûkin hetanî vê dê bi xêr hatî ser çava. Bavê Rodî û diyar Rodî gelek spas. Herwiha dubare bi navê Aydil serxatiriya çavê bû ku zavê çavê Tamir bavê Rodî Rengîn Dayka Rodî ji Zavrûkin hetanî vê derê bi xêr hatin ser çava û tiştê mêvana bi xêr bên gelek gelek spas. Serxatiriya çavê Xesanas a çavê te maçî dikim. Û çavê birayê bûkê û tembûra wî gelek spas. Û maestro gelek spas. Saz Hesen. Mala Sêvol ber binemala Heydo û çavê bû ku zava û hemû mêvanan bi xêr hatin ser çava gelek spas. Here qeyda here qeyda here qeyda. Dubare dîsa şabaş. Ji bo çavê Cîhad birê zava ji terefê bavê Derya. Bavê Derya. Tiştê mêvana bi xêr hatin ser çava. Şemsanî Vîdyo. Tiştê mêvana bi xêr bên ser çavan. Silaveke taybet bi navê bavê Serbest li Iraqê. Ser xatira çavê bûk û zavê divê daweta we ser xêrê be. Mamê zavê ji Iraqê bo çavê bûk û zavê mêvanim xêr bên ser çava. Her wiha jin mama zavê çavê bûk û zavê mêvanim xêr bên. Dayika Zavay serxatira hazirbûna hemî dawetiya û çavê bûk û zavê. Taybet bo çavê kakê xwe Xeyrî û Îdo li Iraqê gelek spas. Çavê dayika xwe û hemû birakên xwe. Çavê jinmama xwe û hemû malbaba xwe gelek spas. Dayika Zavay serxatira hemû aîla xwe. Herwiha şabaşeke ji bo çavê diya Mîro bavê Mîro. Tiştê mêvana bi xêr hatin ser çava çavê bûk û zavay. Mala Sêvho û hemû mêvana bi xêr bên. Miradê me, Mirad perçakî derê kanê, derê kanê, derê kanê. Şabaşeke mezin ji bo çavê tê û bavê Leyla. Tiştê mêvana û çavê bûk û zavay. Çavê Ebû Hemo. Şêfê helaqa gelek spas. Dest û nike ve sax bin û bi xêr hatin.